Cardin silav temaşevanên nêja berdewamîn di hevdîtina xwe taybet ya NRT di gel birêz Murad Qereylan Serokê Konseya Rêveber ya Koma Civakên Kurdistan KCK. Kak Murad pirsa me ew e di niha de behs dihête kirin taybet çapemenî û gelek çavdêr dibêjin ku peywendiya pkk bi hikûmeta Sûriyê re peywendiyekê wê ya hera hera xurt di niha de ye. Gelo heya çendê ve rast e? Ne rast e. Derew e. Derewa dagirkerî ye. Mesele ev e, Dewleta Tirkiyê berî vê heya demekî yanî berî vê heya salekî tev Îran û Sûriyê li hemberî me îtîfaq çêkirin. Heşt salan li dijî me bi hev re êriş kirin, operasyon kirin. Li Heleb de polîsî Tirkiyê operasyon li ser me kir. Hevbeş operasyon kirin. Ama kîngê dewleta Tirkiyê mîhverê xwe guhert, tîcarê jî xwe da ser siyaseta Amerîka û Îran û Sûrî jî da hember xwe, hîcarê jî got pkk jî bi wan re têkilî de ye, peywendê pkk heye. Pkk çi îspatî xwe heye kanê pêşxînê? Va ne rast e. Armancê va propagandeyê ev e. Ji bo ku piştewaniya Amerîka temamî bigire, îşte bêje vayê mesela mîhverî Îran û Sûrî û îşte em bêjin Iraq û weya Hizbullah îşte pkk jî nav de ew demê dibe ku Amerîka bi tevayî kiryarên me li dijî pkk jî piştewaniyê bike. Ji bo ji vê re bingeh ava bikin ev propagandeyê pir bi xurtî pêş dixin. Eger ku bi rastî peywendiyê me hebûya, niha vê me çekê giran bigirta û li hember wan bişixulanda. Pekê tiştekî wilo heye. Vê me îmkanê hîne xurt mesele bigirtane û li hemberî wan bişixulandayê. Pekê tiştekî wilo heye? Na. Yanî ew ne rast e. Tiştekî werga tune ye. Ji ber ku peywendiyên we li salên neşiyên sedsaliya borî peywendiyên we hebûne digel û di niha jî de hind çavdêr dibêjin ku Gerîlayên PKK'ê di nava Rojavayê Kurdistanê de bi azadî digerin, bi azadî çalakiyan dikin, bi azadî ew tiştê wan vê dikin û bêyî ku hîç pirsgirêkek ji aliyê hêzên ewlekariya Tirkiyê ve bû bihête dirustkirin. Na, gerîlayên me li Sûriyê tune ne. Ne rast e ew ya. Gerîlayên me li çiyayê Kurdistanê hene, li Bakur hene, rast e li deverê dîn hene. Feqet di hundirê Sûriyê de gerîlayê HPG yê pkk tune ne. Ama li wir PYD heye. Tu herhal behsa wê dikî. PYD tabî hêzê xwe, hevalê xwe li wir hene. Yanî ku wana pkk lê dihesibînin ew ayrî ye. Ama ew ne pkk ne. Pkk ayrî ye. Û behs bi taybetî li ser PYD jî dibêjin PYD hêzeke ecindaya pkk tenfîz dike li Rojavayê Kurdistanê. An ku cêbecêkara ecindaya pkk ye li Rojavayê Kurdistanê. Pkk bi rêya PYD'ê hêzên xwe dişîne li wir, bandoriya xwe diçêke, grûpa diçike, meclisa gel çêkiriye li wir. Gelo heya çand eve eve we ye, eve waqiî de we ye? Îşte vana jî niha hemekî propagandê dewleta Tirkiyê ne ku ji bo hacetkê pê him li ser Sûriyê Tawanbarî çêke him jî bo bingehî mudaxaleyê ava bike. Gelê cara ji bal hind Kurdan jî ve li Rojavayê Kurdistanê çalakvanên Kurdan jî. Sta mixabin, mixabin hinek Kurd jî wer dibêjin. Feqet heqîqet ev e, yanî serokê me li Sûriyê ma û di nêv Kurdê Rojavayê Kurdistan de jî ma. Bi şêwazekî xwezayî Kurdê Rojavayê Kurdistan piranê xwe dilxwaziyê xwe ji bo Serok Apo hene. Ji bona we jî pkk jî li ser vî sî dostanê xwe bi gelê wir re heye. Ama pkk xwe li wir bi rêxistin nekiriye. Li ser vî bingehî PYD tevger bûye, rast e. Ê PYD tevgera Rojavayê Kurdistan e, PYD cuda ye, pkk cuda ye. PYD Her tiştî xwe cuda ye. Gor şert û mercê wir tevger bûye, gor em bêjin xebata wî beşî ev wiqas sal e kîngê de çêbû hema hema vayê neh sal ne li wêrkê xebatekî siyasî PYD. Kewata peywendiyên we digel PYD'ê di niha de peywendiyên we çawa ne? Peywendiyên me li gel PYD'ê baş in. Em piştevanî PYD'ê dikin. Lê bes em piştevanî êdî jî dikin. Bi rêxistinê dî re jî tekîliyê me hene. We dît hinekan hat zivêrkê ez jî ziyaret kirim. Ne wana hemiyan bi hinekan ji wan de erê di nava meclisê de jî peywendiyê me hene. Em piştevaniyê wan jî dikin. Em bi giştî piştevaniya Kurdê Rojavayî Kurdistan dikin. Gelê me li wê derê jî gelekî welatparêz e, pir em bêjin dilxwaz e û gelekî êşe kişandiye, dibe bi mafê xwe gî. Ji bo ku gelê me li wê derê mafê xwe ke çi pêwîst be em ê piştewaniyê bikin. Ama em cuda ne, PYD cuda ye, hêzî wir cuda ye. Beriya çandekê li Hewlêrê mêvandariya kongerê Kurdên Sûrî, revanda Kurdên Sûrî hatine kirin ku di nav de ez bawer im pêtirî 12 rêxistinêtan çandîn kesayetî hebûn lê PYD nehate daxwazkirin ji bo vî kongreyê û ji bal KCK'ê ve bi serokatiya we beyanname kete derkirin ku nerazîbûna xwe diyar kir li hember awayê birêveçûna vî vî konferansê Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Her wiha ji aliyê PYD jî ve pişt pişt re serokatiya herêmê beyannameyê derkir ku PYD mîna MHP MHP ya Tirkiye wesif kir ji li ser wek wek ku ku dijî berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê ne. Gelo ev ev tevlîbûne, ev lêknehalîbûne, ev îzdîwaciyete di biryarê her du aliyan de li Rojavayê Kurdistanê çima hate rojevê? Li Rojavayê Kurdistan derfet çêbûye. Malûm e li Sûriyê işte pêvajoyekî şoreşê heye. Di va çerçeweyê de em bijîn gelê me jî wir dikanê bi mafê xwe gî. Mafê xwe yê nasname bigire. Ema ji bona vê yekîtiyê gel pêwîst e. Du bendî nabe. Berêkî PYD kî ye? PYD li wir piranî gel e yanî. Ber çav e mesela. PYD gel e yanî. Piranî gel hîro bi PYD re dimeşe. Ema ema divê meriv rêxistinê dî jî çûk nehesibîne. Wana jî mesela deh danze rêxistin û heta hinekî dîn layê dîn jî hene. Yanî gî bi hurmet meriv nêz bibe. Lazim e meriv siyasetê yekbûna wan bimeşînê. Rexnê me ji bo vê bû. Yanî dibe ku mesela kongrek dikê çêbe, konferansek çêbe bi yek bin. Çunku ku eger bi yek bin dikanin xwe ferz bikin. Diqet bike binê çûn Îstanbul, mesela Îstanbul de em bêjin civîna meclîsa Wetanî Opozisyonê Sûriyê. Em li wir de çi ew bû? Mesela cî nedan mafê Kurdan. Burhan Galyon ew jî eynî wekî Erdogan. Erdogan niha bi devkî ji bo Kurdan baş diaxife ema emel tiştek nîne. Ew jî bi devkî dibe cî Kurdan jî heye filan ema di emel de bi nivîskî bi nivîskî mesele cî nedana Kurdan. Ji bona wê jî me heyeta Kurd, şanda Kurd mesele jê kişiya. Esasen em vî dibêjin. Yanî ji Tirkiyê divê mero ji bo mesela Kurd hêviya neke. Di qineta me de Kurdê Rojava rêxistinên siyasî qismek ji wan di va xusê de di şaşî de ne. Ji Tirkiyê hêviyan dikin. Niha Tirkî çima bi Sûriyê re mijûl e? Tirkî ji bo ku Kurd li wir di destûra bingehî de cî negirin mijûl e. Çunku eger ku Kurd li wir sê mîlyon cî bigirin, ê dûre ew 20 mîlyona çawa vê cî nedikî? Vê tengasî kevê ye. Ji xwe Başûr jî mesela Kurdan fermî em bê hîro hikûmeta xwe heye federal e. Sîstemê federal de cî girtî. Ê eger ku li Rojava jî cî bigire vê ew tengav bûne. Ji bona wê Tirkî çi di ew dikir? Tirkî mesela di sala 2003 de demê ku Amerîka mudaxaleyî Iraqê kir beşdar nebû. Ji bona wê pir caran hanî ziman ku me şaşî kir, em beşdarê nebûn. Ji lema Kurdan li wir însiyatîf qezinc kir, hikûmeta federal çêbû. Niha di Sûriyê de divê em va şaşiyê nekin, em pêşî her kesî beşdar bin ji bo ku hemû tişt bin kontrolê me de be. Yanî Tirkî ji bo Kurdan tiştekî nake. Ê ama hinek Kurd niha rê diçin Îstanbul û tên. Di va xusê de ez rexne li siyasetê Başûrê Kurdistan jî dikim. Ew jî vê îşî de teşwîk dikin. Yanî wek sankî di Tirkiyê de hêvî heye. Na Tirkî dixwaze Kurdan lewaz bike. Kurdê Bakur dixwaze lewaz bike. Kurdê Rojava dixwaze lewaz bike. Kurdê Başûr dixwaze lewaz bike. Yanî ez vê bêjim lazim e berîgî em stratejî AKP dora nas bikin. Ev pir muhim e ku Kurd vir de şaşiyê bikin vê derdine. Ji bona we jî Rojavayî Kurdistan de dibe ku berê yekîtî çê. Kewata hêza herî bi bandor ya opozisyona Sûriye bi serokatiya Burhan Galyun civata opozisyona Sûriye ye. Ku ji aliyê hevalbendên Sûriye ve beriya şandeke li Stenbol civîn hat lidarxistin pêtirî 70 welatan. Ev e weke nûnerê şer'î yê Sûriye hate naskirin. Bi dînata Kurdan di nav de vekişa jî hêz gelek hêzên Kurdan vekişandin di nav de. Ez bawer im bes kesek ma siyasetmedarekî Kurd di nava vê civatê de ma. Eger Kurd di nava vê civatê de statuyê wan nebe, mafê wan yê netewî nehête tesbîtkirin, piştgîriya wan ji aliyê Tirkiyeyê nebe, dîtina te çi alternatîf heye? Kurd li Sûriyeyê berê xwe bikine kîjan rê ji bo ku di van rewşê de, di van pêşhatan de mafê wan hebe? Niha berîgî ew opozîsyon ne ew tenê ne, rast e belkî bi halî. Lê bi xwedî bandor in û. Erê bi xwedî bandor in, rast e. Di qinaeta me de eger ku Kurd gîşkî navber xwe de bi yek bin, Ku gelê me li Rojavayê Kurdistan jî yanî gelekî zane ye û welatparêz e û bi rêxistin e ku bi yek bin vê bikanibin xwe ferz bikin li ser opozîsyon jî. Yanî em ne li dijî Meclîs Wetanî ne, Meclîs Wetanî Sûrî. Na, mafê gelê Kurd bin, Kurd kanin beşdarî wê bin jî. A muhim berjewendiyê gelê Kurd e. Gelê Kurd mafê xwe bigire. Em dibên ku bi yek bin vê wî çaxê bikanin bi îradak bin û xwe li ser ferz bikin. Divê ku Meclîs Wetanî Sûrî xwe wer qasa nexe bin bandorê Tirkiyê. Midaxaleyê Tirkiyê li ser Sûrî ne li berjewendî Kurdan e ema ne li berjewendî Ereban e jî. Tirkî dixwaze Sûrî wek eyaletekî xwe bigire dest. Ev midaxale aslında li hember... Yanî vegere ve bo serdemê pêşîn. Erê. Wek Osmanî zatê bi wî hewayî nêz dibin. Yanî dixwazin kî mesela temamen dibin kontrolê xwe kin. Va ji bo ereban jî ne tiştekî rast e. Ji bona wê em dibêjin ku lazim e Meclîs Wetanî, Sûriyê, opozîsyon belkî bi Tirkiyê re tekîliyê dabe ema divê ku ji midaxaleyê Tirkiyê wilo hêviyak mezin neke. Tirkî ji bo demokrasî Sûrî bi demokrastîk ke nakeve. Tirkî ji bo bandorê xwe dixwaze têkeve. Çunku Tirkî bi xwe ne demokratîk e. Bi xwe vayê zulmê dimeşîne. Vayê aşte li Kurdistan berçav e yanî faşîzmê dimeşîne ye vaya. Ama çi ye? Îşte hîro niha gorî berjewendiyê Rojava dimeşe. Ewna hîç ser nasekinin, çav jê re digirin, teşhîr nakin we Tirkî wek demokratîk, wek welatekî demokratîk tê nasîn. Ne wilo ye. Û ji bona we jî me jî tim raber dike ku em mîhverî Sûriyê û Îranê cî digirin. Ne, ez vê bêjim em bi demokrasiyê gelan re ne. Em bi Sûriya demokratîk re ne, bi Kurdistana xweser re ne. Hewldanê me ji bo vê ye. Ema vana ne bo demokrasiyê dixwazin têkevin Sûriyê. Çi berjewendiyê gelê Sûriyê jî di midaxeleyê Tirkiyê de nîne. Ji bona wê em li dijî midaxeleyê Tirkiyê ne. Te dîdareka xwe de got ba çapemeniyê ku her mudaxelekê Tirkiye di karûbarên Rojavayê Kurdistanê wê em ê hemî Kurdistanê bikîne qada şer û em ê li hember Tirkiye tev bigerîn. Erê min wilo got. Min got eger ku Tirkiye mudaxele bike vê ji bo Kurdan mudaxele bike. Ku destdirêjiyê li ser axa Kurdistanê Rojava bike wî çaxê vê Kurdê dî jî ê beşê dî jî hemil dijî Tirkiye helwest bigirin û vê biparêzin û û şer bikine. Rast e. Yanî min negot ku em ê gî qada şer kin. Lê bes eger az niha jî ez dibêjim, dubare dikim wa nêrînê xwe. Eger ku Tirkî niha dixwaze tampon li ew ê çêke, li Sûrî çêke ye û bi rastî bi hecetekî wilo hem jî bi navî tiştê însanî filan ema ne wilo ye. Ji bo kontrol çêke dixwaze here. Eger ku destdirêjiyê li ser axa Kurdistanê Rojava çêke elbet em ê piştewaniya wan bikin û em jî vê li hemberî dewleta Tirkî helwestekî pêwîst pêş xîne yanî. Li ser vî esasî, madem we heger şileyê aydolojî jî be, bandoriya xwe pkk li ser Rojavayê Kurdistanê hebe, bêguman dek aliyên Herêma Kurdistanê jî, Partiya Demokrata Kurdistanê, Yekîtiya Niştimanî her layenekê dijî bandoriya xwe hebe. Li vir ew xwestek û pêvajo û stratîca hêzekê qebûl dikin, li wir hêzeka dî qebûl dikin. Bi dîtina te ev duberekî, ev duberekîye tedaxulkirin di nava Kurdistana Sûriye de tewcîhkirinan ji aliyê Tevgera Bakurê Kurdistanê û ya Başûrê Kurdistanê wê van van du şêwazên xebatkirinê dijî hev wê rewşê berev çi ve be an pêwîst e hîn çi bikin? Pêwîst e em berê gît giştî de yanî wekî te gotî îşte Bakurê Kurdistan Başûrê Kurdistan siyasetê xwe li ser Rojava bi yek bê, yek deng ji me derkevê, wî çaxê vê Kurdî wir jî bi yek bine wilo vê bi mafê xwe gîne. Dîtina te çawa be? Beşkêm ew bi rêya vî bernameyê serkirdên Başûrê Kurdistanê ew jî bizanibin ka wê yan ser çi be. Dîtina te ya we pêwîst e ser çi be? Tevcîhatê her kesekî ji bo yekîtiyê be. Em li Rojavayê Kurdistan yek deng derxin. Siyasetê Başûrê Kurdistan, siyasetê Bakurê Kurdistan bi yek bê. Ji bo ku ev beşa bi rastî bigê mafê xwe, em ji vê re amade ne. Çi pêwîst be em jê re amade ne, ji bona ku em yek dengî derxin û gelê me jî siyaseta Kurd li Rojavayê Kurdistan jî bi yek destî bê. Ku demê bi yek bê jî vê xwe ferz bike li ser opozisyonê jî û li ser heme kesî vê xwe ferz bike mafê xwe kî. Belê temaşevanê nija li vêrê ev cihê ku ev ez vê hevdîtina taybet digel birêz Murat Qaraylan dikem bêguman cihekê kes nizane li ku ve ye û birêz Qaraylan jî ku serkirdeyekê xwedî zor bandor li ser astê nirçar parçeyên Kurdistanê bêguman nerînên wî jî gelek bi giring ji aliyê Kurdan ve têne wergirtin. Em li vê hevdîtina xwe ya taybet em hîvîdarîn em karîbîn Tevaya bersivên ew pirsên ew pirsên cada Kurdistanî, ew pirsên aliyên Kurdan bi tevahî, ew pirsên ku ku heya ne Kurd, ew kesên din ku pirsa Kurdan ji aliyê wan ve pirseke herî girîng be ku bixaz bin arasteyî birêz Qaraylan wekû yekê ji serkirdên bingehîn yên şoreşa Çekdariyan ku Şoreşa Azadî ya Bakurê Kurdistanê wekû Serokê Konsa Rêveber ya Koma Civakên Kurdistanê ew bersiv me gihandibin ewî jî ku pêwîst pirsa de bersiv dabin û em gelek spasiya wî jî dikin ku bêguman hemî pirsên me hemî pirsên me bi ruhekê berfireh bi dilekê berfireh hemî bersiv dan. Birêz Qereylan li dawiyê pirsên me ez bawer me vebûn heke pirsek te mabît ji pitir pirsekê jî tu bersiv dê kerem ke. Na, ez bi rêkê we di serî de ji bo tevayî Başûrê Kurdistan, gelê me yî welatparêz silav û rêzê xwe pêşkêş dikim û ji bo tevayî gudarvanê we, temaşevanê we silavê xwe pêşkêş dikim û ez dibêjim salê em tê de, sala 2012 bi rastî salekî girîng e. Em va salê de ji her demekî bîtir bi hêvî ne ku Têkoşîna Azadiya Kurdistan vê bi ser keve û ji bo vê jî çi fedakarî li ser me bikeve em ê amade bin. Wek fedayî di têkoşîna azadiya gelê Kurdistan de em ê cî bigirin û em bawer in ku vê pêşeroj a gelê me bê, a gelê Kurdistan bê. Em jî gelek. Em jî gelek spas dikin ku ev bû cara duyê bêguman tu derfetê didayî me bi vî awayî em pirsên Rojava Kurdistanê bi giştî ku ew ên gelek giring in û pêwîst e de raya te jî li ser hebe arasteyê te dikin. Dubare gelek spas. Em jî ji bo te. Gelek spas. Zor spas dikin. Em ji bo te û ji bo NRT hemû xebatkarê wan spas dikin û em silavê xwe ji wan re jî dişînin bi rêkê te. Zor spas. Zor spas.